Bi hezaran kes di roja êkiya serê salanî de, wekû beşek ji kevneşopiyek salane ya serê salê li Holenda, xwe havêtin avên teziyên deryaya Bakur. Beşdarbûyan bi tenê cilên avê û kulavek li ber bûn û berev deryaya bajarokê Scheveningen ve çûn. Bi şêweyekê kevneşopî ew cihê herî navdarê xwe havêtina avê ya serê salê li Holenda. Li gorî medyaya navxweyî li seranserî welat nêzîkî 50,000 kes li 142 cihên cuda beşdarî evê nerîtê bûn. Beşdarbû li vêrê dibêjin gelek sar bû. Li demekî de ku beşdarbûyeka dî dibêjî berevajî endamên malbata xwe ew neşê xwe bigehîn te nava avê de. Gelek sar e. Ez digel keça xwe û zavayê xwe û herdu neviyê xwe hatîme vêrê. Ew gehiştine beravê. Lê min got, O ne, divê ez vegerime ve. Pila germaya kenarên deryaya Bakur 11 pile ye. Lê dema ku wan xwe dihavête nav avê de pila germaya deryayê heft bû. Tevî ku sermayeka dijwar bû, lê xelk gelek keyfxweş bûn bi beşdarîkirin di evê kevneşopiyê de. Hatîn Mayî, Dengê Amerîka, Washington.